Lewma di vê kivanê de em li ser pirsa Kurd radiwestin, peywendiyên di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê di vê demê de. Ji bo çareserkirina pirsa Kurd bi taybetî HAK-PARê çi bernameyek heye? Em dê ji wan bipirsin zêdetir derheqê vê mijarê bersivên wan bigirin. Mêvanê min heye Hêjayê Düzgün Kaplan, Serokê Giştî yê HAK-PARê û namzetê parlamanteriyê bo Diyarbekirê. Hûn gelek bi xêr hatin Hêjayê Düzgün, gelek spas ji bo wê derfetê. Dixwazim bizanim yanê partiya hewe tevlî hîç tifaqekê nebûye, bi serê xwe hûn beşdarî van hilbijartinan dibin. Lê ji bo pirsa Kurd hûn daxwaza federasyonê dikin. Yanî federasyon li vî welatî û li Tirkiyê ji bo pirsa Kurd, çareserkirina pirsa Kurd tê qebûlkirin gelo? Yanî eger tu siyasetekî baş, siyaset. Civîna meclîsê de yê partiyê de me qerarek stand. Me got gelê Kurd bê sanduqa dengê xwe bide HAK-PARê ji ber meseleyê çareseriya pirsa Kurd ji bo serokkomariyê jî. Yanî em siyaset ne reş û spî ye bo me. Niha em dinêrin namzetên serokkomariyê ji bo Herî meseleyê mezin pirsa Kurd tiştek nabêjin. Yanî Serokkomar Birêz Erdogan dibêje min meseleyê Kurd çareser kiriye. Çi ye meseleyê Kurd? TRT şeş û beşên Kurdî a unîversîte. Meseleyê Kurd ev nîne, meseleyekî netewî ye. Yanî Kurd ji mîlet heqî û Tirka çi ye se yê Kurda ji hev e be. Niha muhalefet em dinêrin 2000 rûpel Îman Xan, 2000 rûpel Ji bo belavokê ev herê dana 2000 rûpel ev ê nivîsandine ji bo belavoka hilbijartinê. Çareseriyê hilbijartinê bawer bike yek kelimeyek meseleyê Kurd tine. Car caran ez heneka dikim dibêjim meseleyê gelî hene ya boxik dibêjim meseleyê van heye yê Kurda tune. Ê niha eger muhalefet hêviyek nede em çima piştgiriya van bikin? Avan şerê van navxweyî ye, ses salî navxweyî ye. Yanî ewan tenê dixwazin desthilatdar bin, ranta ew aboriya dewletê kar bînin, ev e. Temam. Wê çaxê ji bo çareseriya pirsa Kurd kîjan sîstem baştir e li vî welatî? Biya we. Ez dibêjim yanî car cara dibêjin sîstema serokatî ji bo federalî baştir e. Na yanî dikarî ji parlamentoyê de jî ev ê bikî. Mesela yê Almanya parlamento ye, eyaletên wan hene. Yê Hollanda 12 eyalet hene, parlamento ye. Ê Belçîka jî parlamento ye, serokatî nîne. Yanî muhîmtirîn sîstem çi ye? Yanî tu dikarî ji sîstema parlamenterî de jî çareseriya federasyonê dayînî, tu dikarî serokatiyê de jî. Yanî mentalîte muhîmtir e yanî. Baş e. Hûn bi serê xwe beşdarî van hilbijartinan dibin. Li kîjan bajaran herî zêde namzetê xwe hewe nîşan dane? Çend in hûn bawer in li kîjan bajaran herî zêde deng bigirin? Belê. Niha ji 36 partî heqî ketina hilbijartinê girtin, nav wan de 24 partî dikevin hilbijartinê. Û nêzî ez dozdeh, çardeh xwe kişandiye. Niha ew nav wan de 13 partî û hemû cîhan de dikeve. Nav ev 13 partî de wek HAK-PAR jî hemû cîhan de em dikevin. Yanî Tirkiye de 81 bajar heye, 87 herem hene. Mesela Îstanbul sê herem e, Ankara sê herem e. Em hemû cîya de dikevin û rey jî me 2015 de jî em ketin nêzî 110,000 me rey girt. Em ketin xala heştemîn. Yanî partî nav partiya de heştemîn em bûn. Niha vê hilbijartinê de ji Kurdistanê ez gelek geriyam. Navçe navçe geriyam. Ez dibim hêviyek baştir çêbûye. Hêviyek ji çareserkirina meseleyê Kurd e hêviyek baş çêbûye. Em dengekî surprîzek em bikin. Hûn bawer in çend parlamenteran bişînin? Niha şandina parlamenterê vê hilbijartinê de zahmet e bo me ji ber ku ev 107 bende heye. Ew ya jî nêzîkî 3.5 milyon rey dixwaze. Yani wek realîst yani siyasetê de realîzmê jî dixwaze. Ez naxwazim wisa populîzmê bikim. Zahmet e bo me 107. Lê derdê me ev hilbijartinê de em dibêjin Kurdistana Bakur de xetekî millî ava be û hêviyek ji bo gelê Kurd bide. Hilbijartina salek dinê jî hilbijartina şaredariyê de em dengê daha xweştir bikin. Baş e. Hêjayê Düzgün Kaplan, Serokê Giştî yê HAK-PARê û hevdem namzetê parlamenteriyê li Diyarbekirê. Gelek spas bo hatina we memnûn bûm. Zêkî aqilane bimeşîne bawer bike qebûl dikin. Ji ber ku însan beşerekî ev ye, ji guhartinê re nêzîk e. Eger siyasetekî aqilane tu kar bînî bawer bike him gelê Tirk jî qebûl bike yê Kurd jî qebûl bike. Miletên dinê jî. Yani niha mesele hûn ji baş dizanin 700 sal ji Osmaniyê hebû. Dewleta Osmanî. Yanî gelek aqeliyet baverî nav de dijiyan. Ez nabêjim yanî padîşahî gelek sîstemekî baş e lê nav van de demokrasiyek hebû. Yanî ademî merkeziyet dibêjin. Yanî hemû aqeliyet jî azadî dijiyan. Kurd jî wisa. Mesela Osmanî de evê tune bû. Yanî zorî valiya xwe tayîn nedikir. Yekî kurd tayîn dikir, zimanî van qedexe nebû, baweriya van qedexe nebû. Piştî ku dewletê Tirkiye çêbû, yanî şerê cîhanê yekem ji perçebûyîna Osmanî çêbû. Gawa ku Osmaniya perçe bû gelek aqeliyet ji dewletê xwe ava kirin. Lê kurd gotin na em gel birayên tirk ji dixwazin bi hev re dewletek ava bikin. Ev berpirsên Tirkiyeyê ev demê gotin eger em ev welat xilas bikin em ji dewletek ji gel gelê kurd û tirka dewletek Anatolya em ava bikin. Lê piştî Lozanê bîr kirin. Dewletek yek netev, yek ala, yek ziman. Ê niha ev sînorê Tirkiye Tenê ne tirk tenê nîne. Yanî mîletê kurd jî heye nêzî 30 mîlyon. Yanî 30 mîlyonek mîlet û ev erdê de hezaran sal dijî. Yanî bê ew ê çi dibêjin? Heqî wî tune. Heqî wî perwerdeyê tune, ziman tune, nikare xwe xwe îdare bike. Federasyon ev alî de gelek baş e. Federasyon dewletên aqil. Yanî em gerekî nimûne ji dewletên aqil bigirin. Ne wisa. Dewletên Ewropayê ev ya çareser kiriye. Yanî Belçîka, Almanya dewletên yek netev û federasyon nav xwe de jî federasyon çêkiriye. Federasyon çi ye? Yanî dewletek ne navendî wisa hişk. Federasyon ew ku çiqas quvetê ye belav kiriye ji welat. Em ev ya dixwazin. Baş e. Ji bo vê armancê helbet em kurd dibêjin destê tenê deng jê nayê. Hûn kîjan alî re eleqedar dibin? Eleqeyê wan çi ye? Yanî dikarî dîsan. Yanî ji bo vê armancê, ji bo pêkînana federasyonê, ji bo çareserkirina pirsa kurd, hûn kîjan alî re peywendiyê dane? Ew çi dibêjin?